Wekhevî. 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 Wekhevî ew e ku dema zarokên Kurd wek zarokên miletên serdest bi zimanê xwe bêtin perwerdekirin. Azadî. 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 Azadî ev e ku Kurd bi çand û zimanên xwe rêvabiriya xwe hildin destê xwe li Sûriyê. Ewlekarî. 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 Ewlekarî ew ye ke hîç Kurdek li Sûriyê li jiyanî rojanê xwe ya li muxaberat netirsêt. Demokratî. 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 Demokrasî. Demokratî. Demokratî ew e dema ku partiyên Kurdan jî li Sûrî karibin beşdarî hilbijartinan bibin. Dadmendî. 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 Dadmendî ew e dema Kurdek Êzdî jî karibê li Sûrî bibe serokê dewletê. Ji bo ev pêk werin piştgirtiya şoreşa li Sûriyê bikin.